Birêz Menal eger tu dengê min dikî di çarçoveya sê rojan de du şandên pilebilind seredana Qamişlo kirine yên rejîma Sûriyê. Rejîma Sûriyê dê vê dema niha de çi ji PYD'ê û rêveberiya PYD'ê dixwaze? Destpêkê de rêz û silav ji bo we û ji bo temaşevanê we. Bi rastî jî kê di destpêkê de hatina Elî Memlûk û li gel eşîrê di Ereba û kesayetiyê deverê ewa tiştekî diyar û zelal a, ewa ji wa xwest ku xwe ji nava Qesedê, PYD'ê, bikêşin. Ewa jî got ku heker hûn bêt û efweke giştî am derxê, piştî wêna em ê karibin va xala hemîkî û ew 100% jî yê qebûl bikin. Ji ber ku ji berê de jî kê danûstandinê gelek ji wa girûpê di Ereba bi rejîmê re heye bê çawa eynî wext jî kê PYD'ê jî kê bi rejîmê re qut nebûya. Di pey wêna re yanî wextê ku em dêhn bidinê dahatina şanda di dua wextê ku ew jî kê têne wê derê bi kesayetiyeke weka em bêjin Newaf Tarad El-Milhim, serokê Partiya Netewê Sûriyê ya ku xwe nav xwe dike û ew jî kê kesekî di perlemanê Sûriyê de ye. Ev jî kê hatiye weke bi ereb vê cesnebet ji hevdû re çêbikin, meyzênin ka ê rejîm bi çi şêweyî vaqa grûpa ê di nava xwe de qebûl bike, ê çi çareseriyê ji we re bînin. Şanda Sisiya wextê em dê meyzên keseke weke Pirwîn Îbrahîm wextê ku hatiye vêca ew weke bi navekî dîtir kê bi navê muxalefetên xwe dike ew xwe jî kê di bin saha rejîmê de ye. Yanî ya partiya xortê pêşverû ku îro rûşnayê bi PYD'ê re bû, bi Partiya Yekîtiya Demokrat Şêx Alî re bû û bi kesê weke çep Hemedê Mûsêwa re bû. Ev hemî jî kê di eynî çarçeweyê de ne, çarçeweya ku rejîm vegerê deverê û destê xwe dênê ser deverê xwe bi giştî. Baş e birêz Menal, yanî li gor rojnameya El Wetan ya ku ser rejîmê ve ku şanda rejîmê rêveberiyeke xwecehî li ser PYD'ê namayîş kiriye, erd kiriye. PYD wê bi wê yekê razî bibe? Di vê derê de ez dixwazim di destpêkê de qurban em ji bo temaşevana hinekî fereh bikin û em ê hinek mustelehatê erebî pêk bên ew pirsa gotin dike yanî çi îdara mehelî yan îdara zatî. Belê ku PYD îro saladar e tê de. Yek jê mefhûmê îdara mehelî qurban salê 63 ya ez bê guman dibêjim piştî ku hizbê Be'es hate saladarî bi giştî xiste destê xwe de di wî wextî de di destûrê Sûriyê de mefhûmê îdara mehelî heye. Îdara mehelî çawa ye? Yanî îdareyek emîn emînê fer'ê hizb, hizbê Be'es di her deverekê de, di her komonekê de, di her Em bêjin di mantîqekê de di wê derê de awa ê saladarî di destê wîna de ye û ez karim nemûneya vêna jî kêştereke îdara mehelî berê çawa hebû di sala heştêyî de tevgera siyasî kurdî xwe jî piştgirî kir kes nexwe hilbijartin jê re yanî esas û rihekî demokratîk wê wextî de çêkirin bes neştin kesê kurd wa îdara te de derkevin. Ema li hemberê wêne îdara zatî ya ku pkk îro îdia dike ya jî ke saladariya îdara zatî PYD'ê Evana di mefhûmekî siyasî de tune ye. Eva weke bi erebî nav lê dikin teehud bû, miqawelat bû. Got em ê îdara zatî yanî çawa em ê vê deverê teslîmî we kin. Winê ji leşkerê xwe re betrol bê, xwarin bê, kirîn û firotin bê, sînor bin, divê win hemî tiştê xwe bi xwe pêk bênin. Yanî mefhûmê îdara zatî got teslîmî we kirin ev bû yanî teehudat in. Ev teehud ev dixwazin çikî ferehtir bikin, saladariya xwe bêhtir heta tengiyê bimeşin. Lê mefhûmê îdara tê mehelî ew berê heye. Di do di wextekî de wextê ku FN û dinya li ser destûrê Sûrî taze diştexilê ev hatina terha mewdûekî dî dikin yanî bi erebî jê re dibêjin bi tedîî lil weqt lezê ditire û PYD bê guman ê bi hemî tiştî jî razî bibê ji ber heger em dêh bidinê dema dawî Ew nameyê di neqeba wa û rejîmê de û nama dawî ji kesekî weke Erdal Bahoz weke dibêjê cilik li ser hemû tiştî kişand û hemû kes zelal kir û diyartir kir yanî. Yanî di wê demê de tiştekî navê xwe PYD yan jî rêveberiya PYD namîne. Dîsa wekû beriya 2011 an wekû çawa rejîm desthilatdar bû ew ê vegere herêmên Kurdî. Qurban weke ku miştera anî ziman yanî mefhûmê îdara tê mehelî ev kevn bû me got yanî ev nat vê de û emîn amê em bêjin fer'el Hizb el Be'es di Hesişa de ya di Qamişlo de ya Dêrikê û Tirbespiyê û Kobanê û Birêz mebesta min te got yanî birêz Menal mebesta min te got PYD wê neçar be li gorî bangên rejîmê here û ew ê radestî rejîmê bike. Mebesta min em ê vegerin 2011 an. Beriya 2011 an. Ez. Min pirsa te xweşik fêm kir, min dixwest ez vê bê ji xwe vê de dibêjim. Yanî di der eslen salatdariyeke kurdî, saladariyeke PYDê tune. Yanî wextê em li axaftinê Aldar, Xelîl Salih, Mislim, tu kê ji wan bixwazî ewa tu derba negotiye em hatine kes ne kurd in yan em îdareke kurdî ava dikin. Em hatine weke ku min ji te re anî ziman îdara zatî mefhûmê wê na rejîmê teslîmê wan kiriye û niha jî ji wan re bêje bi spas saeta we xweş, Careke dîtir kê vegerênin, lê hê karê me wiha ye, karê wa di ê parastina berjewendiyê rejîma Esed de bê, ne zêdetir ne derveyî berjewendiyê rejîmê bê. Baş e, banga û daxwaza Elî Memlûk ji hoz û êlên Ereban ku kurên xwe ji nava Qesedê vekişînin, ev nayê wateyê ku kar û planek heye ku Qesedê ji hevdu bixînin. Di destpêka avakirina Qesedê bi xwe de jî kê rast e proje projek Amerîkî bû xwestin ku navê pkk yanî em bêjin quwatê li ser YPK wana ji Qendîlê biguherin bixine quwatê Sûriya Demokrat û ev navê Qesedê bi xwe Amerîkî weke dibêjin wextê di nav xwe de hatine hilbijartin û ev nav ewa bi xwe anî got Qesed ê ev li guhê Amerîkiya jî xweş çû û li guhê rejîmê jî çû. Lê rejîmê bi zûtirîn wext zilamê xwe xistine nava wana de û Qesed kişand derexê xwe. Lê wextê em li eşîrê deverê bimeyzên yanî çi em Çemar meyzên, çi li Tayîf meyzênin, çi li Filah meyzênin ew kesayetiyê deverê ev hemû bi rejîmê ve girêdayî ne. Ji roja roj ve bi rejîmê re ne. Lê li vê derê ê çi kin? Ji bo xatirê ku hincetê ji destê PYD'ê bibirin û PYD'ê nikaribe ti fişara yanî xwe bixê saladariyek heta di bin siha îdara mihellî de jî kê bê ew ê mecbûr bikin ku bi kêmtirîn şert ê qebûl kê û qebûl jî kê dikê ê berê xwe bidê Şamê tiştekî wana namêne di meseleyê de. Yanî tiştê çû em bêjin saeta we xweş we karê xwe bi pîrozî kir û we tevgera kurdî û kesê kurd tewa kirin. Saet xweş. Helwêsta Amerîka di wê demê de wê çi be birêz Menal? Yanî dema ku plan hat ku Qesedê ji hev bixînin, tiştekî navê xwe Qesedê nehêlibin, wê demê de Qesed yanî Amerîka wê helwêsta wê çi be? Herdem ku dibêje ew hêz ser bi min ve ne û em piştevaniya wan dikin, şerê DAIŞ'ê bi me re kirine. Temam di vê derê de dema ku em weke îsanekî Amerîkî li proja Qesedê meyzin, ka proja Qesed çi ye? Proja Qesed avakirina dewletekê ye, avakirina konfederaliyekê ye, avakirina federaliyekê ye, avakirina mafekî kurdî ye? Na. Wê çaxê Amerîkî bi xwe di vê dê de ê berjewendiyê xwe parêzê û Qesed parçek ji berjewendiyê Amerîkî di şerê li dijî DAIŞ bû. Lê dikevê dawa rejîmê de, dikevê dawa Rûsa de ew dimênê bazareke dîtir dike. Bazar weke we di raporta xwe de anî ziman çûna Sergey Lavrov ji bo Amerîka û rojina Pompeo wana re û ev wezîrê berevanî tiştê got didine xuyakirin eva berjewendiyê du dewleta zelal û diyar in Amerîkî. Bes nisbetî Qesed nisbetî Amerîkiya projek eskerî bû ew proje eskerî dema wê derbas bû li gor ku Amerîkî dibêjin. Baş e. Birêz Meral, mijareke din James Jeffrey dibêje dema ku seredana Herêma Kurdistanê kiriye û li gel Serok Mesûd Barzanî civiyaye ragihand ku derbarê Rojavayê Kurdistanê derbarê rewşa Rojavayê Kurdistanê şêwermendiya wan bi kesayetiya Serok Mesûd Barzanî heye. Hûn vê vê daxuyaniyê çawa dinerxînin? Rola Serok Mesûd Barzanî çi ye û wê çi be? Di pirsa kurdî de pirsa herî giring û rast û durist îro roj ku em hemî kes li ber çav dênin ev a. Ji bo yî wekî şexs heta ku cenabê serok di hikûmetê de bû yanî serokê herêmê jî kê bû min ew cih jê re bi rastî jî kê ta weke wextekî ema min ne cihekî munasib jê re dît ji ber cihê herî giring û munasib ji cenabê Berzanî re weke cihê ku îro tê de ye ji ber cenabê Berzanî ji pêş dinyayê ve û ji pêş miletê kurd ve Nûnerê giştî netewê Kurd tête hesêbê, axaftinayê axaftina netewî ye ne axaftina ji bo beşekî ya. Ji ber vê jî kê dema ku ji nava hikûmetê derket û bû te îro simbola gelê Kurd yanî em bêjin ew ti kes nikarê wî jê derbas bibe wextê ku mafê gelê Kurd bête munaqeşekirin. Îro şandê ku çûne wê dê James Jeffrey wana dixwazin zanibin proja Kurdî Di beşê Kurdistana Sûriyê de ê çawa bê dîtinê wî li ser çi ne û ê çawa karibin van dû re arîkar bin, ev pirsa herî giring e. Projeyê Kurdî îro projeyê tevgera siyasî Kurdî û ene kesê di vê de de ê rol çi bê, ê daxwaz çi bê û di destûrê Sûriya nû de James Jeffrey dixwaze vêna ji bi guhê xwe ji cenabê serok his bike ka daxwaz çi ya. Baş e, yanî di dema ku Amerîka van daxuyaniyan dide ku şêwermendiya wan û hevkariya wan bi Serok Mesûd Barzanî heye, Qesedê û PYDê heta niha yanî Girê Spî heta Serê Kaniyê çû, em bêjin Amûde û hin bi hin bajarokên din ketin bin destê Rûsya de. Yanî Rojavayê Kurdistanê bûye qet qet. Heta niha tu hewlek nedaye ku berê xwe bide Serok Mesûd Barzanî. Qurban careke tenê ji caran dema ku em li dîroka Kurdistanê meyzên pkk pkk û grûpê pê re kengî berê xwe dane mala kurdî projeya kurdî qebûl kirina. Yanî ji Efrînê weke te anî ziman û Kobanê û Serê Kahniyê û Girê Spî çi derba got kevna tengasiyê de bangewaziyê dikin hawara xwe digine Kurdistanê dibê em birayê hev dûna. Lê hemî jî kê derewa rastî tê de tune ji ber ku di siyasetê de siyaset weke tu bêjê Berjewendiyê gel in, berjewendiyê tevgerê siyasî, berjewendiyê gelê xwe li ber çav didênê. Baş e ka heta weke vê ser, heta ew bangewaziya Mezlûm Ebdê Mezlûm Kobanî got ha wexte, ha wexte hineka ji me peykerin jê re çêkiriba gotiba El Îlah El Ewhed peya bûye ser erdê. Ne rast bû. Ji windakirina wext re bû û heta ku fêm bikin proje çi ye û ê berê xwe dine ku derê. Ji ber vê jî kê hin bi hin dever bi dever ên hat teslîm bikin weke ku Amûd gotin me em ê teslîm bikin. Û derbêsiyê û deverê dîtir kê û ê rejîmê bêne hemû deverê. PYD tu derba bere kes vê gotinê jî kê ji devê min guhdar bikin. Tu levhatinê kurdî nakê ji ber wextê ku ê heta jê bê projeya kurdî têk bibê li gor ku jê hatiye xwestin û bi vê de bi serkeftî ne heta weke vê saetê bi rastî jî kê. Lê berê xwe bide cenabê serok û projekt netewî Evana tiştekî nebûye, yanî heker em axaftina Yalçîn Kûçik meyzênin û got bê çawa pkk ava kir û çawa bi Ocalan re xebat kiriye, mêrik eslen vê pirsa te didê ziyarkirin, dibê em li ava bûn li dijî projeyê Berzanî, projeyê netewî got xwest Kurdistanekê ava kê, em hatin me milet ji dorayî kom kir û me dijminayetiya Kurda pê re ava kiriye. Ev rastiya pkk ye. Ev ne bi dizî ye, ev zelal û hişkere ye. Baş e. Dawîn pirsyar birêz Minal, wateya serbestberdana PYD'ê ji 200 çekdarên yan jî terorîstên DAIŞ'ê li Rojavayê Kurdistanê li hember de li ser revandina serkirdeyên Kurd me dît ku li Kobanê li Dirbêsiyê ev e di çarçoveya deh rojan de du endam û serkirdeyên Kurd yên ENKS'ê direvîne. Wateya vê yekê çi ye? Pirseke herî zelal ku em vê pirsê ji miletê Kurd bikin, em dibêjin di dîn de em bêkesî Xwedê nedîtiye bes îsana bi eqlê xwe nas kiriye. Baş e di wextekî de wextê şoreşa Sûriyê dest pê kiriye heta weke îro bi hezara bi hezarê kesê DAIŞ bi destê PYD'ê têne berdan. Hin bi hinceta eşîrê di ereba tedexul kirine, hin bi hinceta me ti isbata divîst dadgehê tişek zer wan nedîtiye, hin bi isbata destê wan nebûye bi xwîn. Lê di eynî wext de Kesê Kurd têne zîndarkirin, têne birçavkirin. Masîrê kesê Kurd îro di zîndanê wa de ne zelal e, windayê tarî ye û dibê ne li cem me ne eslen. Ev pirsê zelal dike inu çawa tu DAIŞ di berdê û di Kurda bin dest dike. Mana tu proje, projeya ku tiştê ku rejîma Tirk û Ereb û Farisan nikarîbû bi serê miletê Kurd bê ev camêr bi cih bi cih dikin û bi zelal û hişkere bera ev pirsa te gelê Kurd bersivê bidê. Çawa îsanê Kurd nayêne berdan? Çi xeteriyeta wa heye? Dadgeh çi isbat ser wa dîtiye? Gelo evana grûpê teror hebûn, sîlah destê wa de hebû, febrîkeyê newewî destê wa de bûn, lê tatiye grûpeke tendire weke DAIŞ ê ku bi hezarê Kurda kuştin û wêran kirin tu wa bi ro bi nîro diberdê, lê di Kurda jî eynî weqt û doh li Kobanê ev kesê ku girtin yanî mixabin mixabin gelê Kurd bere vê pirsê ji xwe bike û heqîqet û rastiya PYD û Qendîlê nas bike. Birêz Menal Husko, şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.